êşê. Heta rih çokê me de heye, qeremê me de heye. Em ê li pey barişê bin, em dayikê barişê ne, em ê ji bo barişê herin. Em ê li pey em kezeba me ser va zaroka va însanê ku li wê dê qetil dike her du mehelê me de qetil dikin. Em ê li pey wa bin, em ê li pey xûna wa bin, em ê li pey doza wa bin. İnşallah, inşallah, inşallah. Serok jiyan nabe. Veya vekili ve dilê me bu araya. Rojhilat serketin ji wan re, ji Rojava re, ji Bakur re, ji Başûr re, ji her derê Kurdistanê bijî berxwedan, bijî berxwedan, bijî berxwedan Abdullah Öcalan. Ya dibêm gulê. Dibêm. Aşitî rojgivê Riya şer, riya şer li Enqerayê. Aşitî jî wê ji Enqera werê. Em şer naxwazin. Serkeftinê dixwazin. Ji bo vê neheqiyê vê edaletsizîyanê ku li Tirkiyeyê de dibe û Rojava dibe û heqaret û zulm xweyn tê rijandin, zav û zîrçeyê însana tênê kuştin, tênê qetilkirin, tênê wêrankirin. Ji bo wî re diçin Enqerê safîkirin gava ku safî bikin bi Enqerê safî dibe yanî û tu tiştekî jî ev kuştin û qetil û qîtal û bêewk li ser Kurda tê kirinê. Wêrankirin tê kirinê kê. Em vî şerî naxwazin. Em qebûl nakin vî şerî re. Bira vê xwînê bê sekinandinê. Kurd ne Kurdê berê ne. Kurdê heqîqetê ne. Kurdê edaletê ne. Kurdê hebûnê ne. Rastiyê ne. Bira dewleta Tirkiyê bira baş şişê xwe bike serê xwe. Kurd vî zulmê hel vî zulma hanê Kurd qebûl nakin. Kurd heqîqet in. Kurd neçûne ser malê kesê, malê kesê bajarê kesê wêran nekirine. Anê bira biqede. Vî şerê anê bira biqede nava Tirk û Kurda da li Kovanê li şerê anê em naxwazin. Em barişê dixwazin. Heya ev çiqa xweyna me dirjê jî em barişê dixwazin, heqîqetê dixwazin, rastiyê dixwazin. Yanî bira zarokê tu kesê neyê kuştinê. Ma ev ew e, ma edef. Ona çar dewlet çoyê ser zaroka. Zaroka şîmî li ber dilê diya xwe ew zarok xeniqandine û kuştine avêtine wê erdî. Qev îşê misilman e. Sê qatê sê qatê zaroka şîmija ber dilê diya xwe destê xwe kir gewiyê di Erdogan destê xwe kir gewiyê di heta xeniqand avêt ser cadê. Bariş bibe, hew pê di kuştin nebe, girtin nebe, hepsî bên berdan. Bariş çê bibe, bariş çê be hepsî be ber hemî hepsa de hemî mirin ev îşê însan e, îşê misilman e. Divê şerê Rojava bisekine, zarok neyên kuştin, pîr neyên kuştin, neyên xeniqandin, neyên em dewleke çar çar dewletê Tirkiyeyê Tirkiyeyê ya ya çarayê û ser bêjim işit ya pêncayê. Ev qa işita çoyê hemî ji bin kengê Erdogan çoyê. Hemî Erdogan dişeynê. Hemî Erdogan dişeynê Rojava. Cê me ji bo barişê. Ji bo barişê, ji bo îsan newne kuştinê, ji bo zarok newne kuştinê, ji bo Şêx Masûme, ji bo îsanê her du mehela tev qetil kirin. Anî ew zarok, jin, anî kezeba me dişewite, anî bira bes kezeba dayika bişewite. Îro em her du cî jî dayikê wa jî û ê eskera jî û ê polîsa jî û ê vayê dî jî em tev destê xwe bidine destê hev. Em barişekê em bixine nava vî miletê, em silhekê bixine nava vî miletê. Em naxwazin xûn birjê. Me kêfa me hat me got bariş çê bibe. Ka heva şer çêdibe, bariş çê nabe. Xwezî bariş çêbûbane. Em barişê dixwazin. Heta îmkana me heye, heta rih di qeremê me de heye, heta îmkana me em ê li pey vê xûnê bin, em ê pey va qetil û qutûla bin. Em naxwazin her du cî jî bêne kuştinê û ev xûna ha birjê û bes e. Anî em televizyona dirên kezeba me dişewite. Anî ev zarok, ev jin, zarok, zilam tev alê Sûrî têne kuştin her du mehel wa qetil kirin. Dayik bînayê de berdane xwe. Çin em ê harine meclisê ba Nûman Qutbe çi ye? Em çine ba wî qene ji bo vê ba şer li Enqera çêdibe. Û bariş jî li Enqera çêdibe. Her du jî jî li Enqera çê. Em diçin ji bo ku xwe nerjê. Têkiliyê ma ma bira ew jî anî nehêlin ku ev şerê ha çêbibe. Bira têkiliyê wa re nekin nehêlin ev şerê ha çêbibe. Ew jî destekê didine wa. Bira nehêlin şer çêbibe. Em bawer nakin anî em bawer nakin anî ev şer ku bisekine anî anî em dixwazin çêbibe. Em dixwazin ku ev şer bisekine lê baweriya me me tê lê baweriya me wa nayê. Wa nayê anî ha. Her roj miştexil dikin anî ji bo barişê her roj dibêm toplantiya dikin her roj bi hev re xeber didin her roj dikin. Hemû partiya milet wekîlê me çûn wanê ka ziyaret kirin ew kirin. Deka hûn jî hûn jî destekê bidine me. Me em barişê xwe hûn jî bila diyê eskera jî ji diyê Kurda hêlekê 3-4 zarokê wa çûne dibên barişê dixwazin. Ê Tirka jî bila ew jî werin barişê bixwazin.